Roj baş xwişk û birayên hêja, em ê îro behsa kitêbên Kurdzanan bikin yê ku hatine wergerandin û yê ku têne wergerandin jî. Ev têma gelekî giring e ji bo ku hûn bizanibin giringiya wê di çi de ne, ser çi derecê giring e. Ez tenê nimûneyekê were bêjim ku Kurdzanên li cîhanê bi nav û deng piranî jî ji Rûsyayê, ji Yekîtî Sovyet ku berî sedsala, berî zêdeyî sedsala dest pê kirine ser dîrok û çand û ziman û erf û adetê Kurda berhemên zanyarî nivîsîne û ew hemû berhem jî hema bêje bi zimanê biyanî ne. Û ew Kurdzanên bi nav û deng karê xwe bi fermî kirine. Yanî wek her kesî 8 saeta çûne cihê karê xwe, ew berhem afirandine, nivîsandine, kolane, lêkolîn kirine. Sev xatirê Kurda çûne çend ziman fêr bûne wek Erebî, Farsî û zimanên din wek Îtalî û Almanî, Fransî. Ji bo ku bikaribin arşîvan bi kar bînin, arşîvên ser Kurd û Kurdistanê çi hene. Û ew hemû berhem wek kitêb çap bûne. Lê ew kitêb negihîştine gelê me ji ber ku bi zimanê biyanî ne, Rûsî ne, Ermenî ne, bi zimanên din in. Îja min jî ew kitêb hema bêje hemû jî yek ber destê min min wergerandine, hinek jî werdigerînim niha. Ez ê behsa wan kitêba bikim. Yani ku hûn bizanbin ew kar çawa dest pê bû li Yekîtî Sovyet, li Rûsyayê paşê jî li Yekîtî Sovyet. Biryar hate girtin ku beşên Kurdzaniyê vekin li wî welatî. Ji ber ku Kurdistan û Kurd û Kurdistan ji bo wan gelek giring bû, cînarê wan bû. Anîn Kurdzanekî navdar ya rast Rohilatzanekî navdar ku akademîsyen bû Iosif Orbelî şandine Kurdistanê bal Murtule Begê li Moksê Wanê. Ew du sala li wira ma gelek materyal berev kirin ser tarîxa Kurdistanê, ser folklora Kurdistanê, ser zimanê Kurdî. Heta çend kitêb jî çap kirin, yek ji wana Ferhenga Kurdî Ermenî û kitêbek jî nivîsî ser gera xwe ya du salan ku wê derê maye ba Murtule Begê û hemû warên Kurdistana Bakur geriye û ser bingehê wê wan materyala hat li Lenîngradê ku berê navê wî Petrograd bû, dûra bû Lenîngrad, niha jî bûye Sankt Peterburg. Hat li wê derê li Înstîtûta Rohilatzaniyê ya Rûsyayê de beşa wê ye Lenîngradê hebû, înstîtûtek hebû navê wê ya Rohilatzaniyê bû. Yani li Akademiya Zanyarî ya Rûsyayê de înstîtûteke oryantalîst dibêjin ya Rohilatzaniyê hebû. Di wê de jî kabîneya Kurdzaniyê hate vekirin. Iosif Orbeli çend sala ew beş ew kabîne bi rêva bir. Dûra şagirtê ber destê wî hebûn wek Erebê Şemo, Qanatê Kurdo û Tsûkêrman wana gelekên din. Piştî çend sala Qanatê Kurdo kir serokê wê beşê û Qanatê Kurdo salên dirêj ew beş bi awakî serketî rêva bir. Kurdzanên gelek nav û deng amade kir. Bin destê wî weke 35 kurdzan bûne doktor û yê bal wî kar dikirin jî hinek ji wan Kurd bûn, hinek ji wan Rûs û Cihû bûn. Wek Marûf Xeznedar ji Kurda, Kerîm Eyûbî ji Îranê û yên dinê jî Rûs bûn. Margarita Rudenko ew kesa ku Mem û Zîna Ahmedê Xanî kiriye Rûsî. Yevgeni Vasilyeva ku Şerefxana Bitlîsî û çend kitêbên gelekî giranbiha wergerandine Rûsî. Û Kerîm Eyûbî û Zere Yusupova wê derê kar dikir, niha ew e seroka beşa Kurdzaniyê piştî Qanatê Kurdo. Û ji Kurda Ordîxanê Celîl jî wir bû. Îja ev hemû kar di nava gelek salan de hate kirinê û gelek berhemên hêja hatine çapkirinê. Mesela ya Yusupovayê Zera Elî Yusupova ew ê gelek ser zimên kar kir. Hemû zaravên Kurmancî cuda cuda kitêbên cuda derxist yê Baban bigire, Soran bigire, ji Silêmaniyê zaravê Silêmaniyê bigire. Hemû derxistine meydanê lê carek din bêjim ku çi mixabin ev dewlemendiyê heta neyne wergerandin nabine milkê gelê Kurd. Îja min ew hêdî hêdî dest pê kir wergeran berî 40 salî. Ji xwe karê min î sereke ew bû. Hinek cara kes wisa zanin ku karê min karekî dinê ye. Xên ji wê yekê min ku radyoya Kurdî ya Moskow û ya Êrîvanê kar kiriye, Riya Teze kar kiriye, min xwe re kiriye karekî yekemîn ew wergerandina hemû berhemên ku bi zimanên dinê çap bûne û ser Kurd û Kurdistanê ne, ser dîroka Kurdistanê ne. Niha ez ê hêdî hêdî bêjim ku min ça dest pê kir, kitêba pêşîn kîjan bû? Kitêba pêşîn ya Hasretyan bû, Gasretyan. Ew ê niha bê ser ekranê va. Yani Kurdên Tirkiyê di dema herî nuh de. Eva kitêba û wan sala wextê min çap kir, yanî wextê min tercüme dikir, min bi desta dikir, tu kompûter, mamputer heta daktîlo jî tune bû. Û eva min diyarî Înstîtûta Kurdî ya Brukselê kir, ji ber ku ez yek ji endamên heyata îdarî bûm wan sala, sala 1992 de derket. Wê derê şefa înstîtûtê Perwîn Xanim, Perwîn Xanim, Perwîna qîza Ekrem Cemîl Paşa ji mala Paşan e. Ew rêvebira înstîtûtê bû Perwîn Xanim. Ew ê jî ew tiştê ku min bi desta nivîsîbû hemû ser daktîloyê rêz kir û ew kitêb ji navê Înstîtûta Kurdî a Brukselê hate çapkirinê. Piştî wê yekê min dest pê kir kitêbên kurdzanên bi nav û deng çap kirin yê duwemîn Lazirêv bû. Yani ev Lazirêv ev ê hate ser ekranê ev her du kitêbek in. Ye cilda wî ye pêşin. Ez were bêjim ku Lazirêv sê kitêbên sê cilde derxistine ser dîroka Kurd û Kurdistanê. Ew ê ku hûn dibînin ser milê çepê ew kitêba Kurd yani Kurdistan û problema Kurda eva sala 1950 çap bû piştra hineka şikayet kir ku got hemû axa hinek welata kirine nava Kurdistanê de û ew kitêba kêleka wî carek din çap bû li eynî kitêbe lê hinek guhartin hatine kirinê nav de. Eva cilda pêşin bû yanî ku bûyerên li Kurdistanê diqewimin hemû perçeyên Kurdistanê. Ji sala 1891-ê heya 1891-ê hetanê 1917. Paşê piştî vê yekê. Min kitêba wî ya duwemîn çap kir. Împêralîzm û pirsa kurdî. Wê hûn dibînin ser milê rastê. Ya çepê jî kitêba wî ya pêşin e. Yani ev cilda pêşin û duda hûn dibînin. Ya duda de bûyerên wek hûn dibînin ji sala 1917 heta 1923. Ev her du kitêb çap bûne û her du jî weşanxana Roja Nû çap kiriye. Wek hûn zanin Roja Nû kovar jî hebû. Min kovarê de kar dikir li Stockholmê. Weşanxana Roja Nû li Kölnê bû yanê li Almanyayê. Yanê min di xaniyê Roja Nû de kar dikir. Yanê wext ez dibêjim Roja Nû ez dixwazim hûn texmîn bikin wekî ew Partiya PSK, Komela Komkar yanî kovara Roja Nû, Weşanxana Roja Nû heya weşanxanekê dinê jî heye Deng. Evane hemû ji rêxistinekê tên û karê ku dest pê kirin kitêbê Cegerxûn çap kirin, kitêbên mesela yê Mehmet Emîn Bozdaslan û hemû rojan û dest pê kir çap kir. Yeke Kemal Burkay ku serokê PSK'ê bû berê, ew jî hema di xaniyê roja nû de dima. Îja ez dihatim wê derê min tercüme dikir, kompûter wira hebû, mala min de tune bû. Ev her du kitêb jî min wira tercüme kirin. Yanî ser kitêba pêşin hinek xeberdan çêbû, hineka jî nivîsîn li medyayê de yanî li medya civakî de ku Xwedê giravî min ew kitêb yekî dinê wergerandiye. Lê hemû mesele ew e, ew ê ku wergerandibû berî min 23 sala wergerandibû. Roja Nû, Weşanxana Roja Nû çap nedikir ji ber ku kurdiya wî qels bû. Heta ji min re digotin gotin tu dikarî kurdiya wî rast kî em çap bikin. Min got ez nikarim ji ber ku ew ne kurdiya Ermenistanê ye jî ew kurdiya wî kesî ye ku ew kitêb wergerandiye ku nayê fêmkirin. Lema jî dane min min ew çap kir. Ya dora pişt re min dest pê kir cilda wê ya sisiya çap kir. Ya here ecêb ew e ku ya here baş ew cilda wê ya sisiya ye lê heta niha jî ew cilde çap nebûye. Min berî de 12 sala êdî xilas kiriye wergera wê. Yek ji sebebê wê ew e ku ez dixwazim hema ew weşanxana Roja Nû yanî hevalbendên ku ji wê rê tên yanî ez dixwazim sê cilde ji navê weşanxaneyekê çap be lema sa hinekî derengî dikeve. Niha hinek xeberdan heye ke Kemal Burkay soz da min ku weqfeke wana heye Riya Azadî belkî ewana bikaribin piştgirî bikin ku eva çap bibe. Yanî hemû problema çapkirina van kitêba di wê yekê de ne ku Niha texmîn bikin ku kurdzanên nav û deng gelek hene, berhemên gelek giranbiha çap kirine. Weşanxaneyên kurda yê gelekî navdar jî hene, gelekî zane hene, gelekî kitêbên baş derxistine ew jî hene, dilsoz in, welatparêz in, kurdiya wan jî xweş e. Min jî wergerandine, yanî bi rûva wisa tê xanê yan tiştek nemaye lê maye. Yek xercê weşanxanê lazim e bê dayîn, ku ewana bikaribin çap bikin. Ya duwemîn jî gerekê bêne firotan ew kitêb ku weşanxane xercê xwe derxe. Yani di wî alî de em hinekî qels in, kitêbên ku hatine wergerandin zêde nayne firotan. Heta yekî weşanxanekî bi henekî gote min gote tirkî wergeranda me yê çap kire ji ber ku têne firotan. Lê milkê me ye gerekê bi zimanê me be. Yani îro nexwînin wê sivê bixwînin, îro nekirin wê piştî çend sala bikirin, bixwînin. Îja ez dixwazim ser mesela cilda wê ya sisiya wê na bêr ser ekranê ya lazerê ya sisiya bi Rûsî ye hela hê nehatiye ev. Yani Kurdistan û pirsa Kurda eva bûyerên ji sala 1923 hetanî sala 1945 hildigire nav xwe. Texmîn bikin ku yanî serhildanên Şêx Seîd ya Dêrsimê şerê Araratê di. Van dema de qewimiye. Îja ya here xweş jî ew e, ev kitêb wê demê çap bû wextê Sovyet hilweşiya bû. Sansûr ser re tune bû ema bê sansûr çap bû. Yanî giranbihaya wê di wê yekê de ne. Yanî em hêvîdar in ku ev pirtûk jî zûtirîn wext çap bibe û bigihîje gelê me. Yanî lê rewş ne ewqasî xirab e zanî hinek weşanxane hene bi kîsî ku kitêbên tirkî çap dikin ew pere hiltînin tînin bi wan pereyan kitêbên kurdî çap dikin. Yanî ev ev qencî dikin mesela roja nû hemû kitêb jî bi xwe çap kirin yanî kîsî xwe çap kirin. Niha em bêne ser hinek kitêbên dinê ew sê kitêbên tevayî derketine wê niha bê ser ekranê. Eva weşanxana lîsê çap kir her sê kitêb jî. Kitêbên gelek giranbihane ez ê yeko yeko ser wana xeber dim. Kitêba pêşin li navenda lêkolînên Kurdî hebû li Moskow bi serokatiya Şekroyê Mihoyî. Gelek Kurdzanên navdar wê derê kar dikirin wek Lazirêv û Hasretyan û gelek kesên din. Ji Kurda jî Beşîr Sebrî hebû, Silêman Elî hebû, Silêman Elî hebû. Ewana berhemeke gelekî delal çap kirin, min ew jî wergerand. Û dûra eynî weşanxana lîsê li Amedê kitêba Xalfîn çap kir ku sala 1963 çap bûye û yek jî Kurdên Azerbaycanê ku behsa Kurdistana Sor dike ku yekî bi navê Bûkşpan çap kiriye bi zimanê Rûsî sala 1932 de. Yanî ez ji we re bêjim ev her sê kitêb jî bi saya serê camêrekî Ji Qere Kilîsê xortekî ku bû hevalekî min ê herî nêzîk niha. Me ev berhemana ku çap nedibûn min hêdî hêdî di malpera Riya Teze de çap kir. Çap dikir wî jî dixwand û digot heyran ev berhemê delal heta niha çap nebûne yanî. Min digot wela çap nebûne em çi bikin? Got ez ê xwe bidime ber ber van her sê kitêba yê ji bo çapê, xercê çapê. Wî her wiha xwe da ber kitêbeke gelekî delal ku gerekê li weşanxana dozê çap be. Hela hê nehatiye biryarkirinê kîjan kitêb wê çap be lê ewî xercê wê kitêbê jî yê weşanxanê jî daye. Û texmîn bikin ku ev kitêbana yanî hatine nivîsar, hatine lêkolînkirin, arşîv hatine xebitandin, hatine wergerandin, hatine çapkirin jî lê tu ji weşanxane dipirsî divê kêm tişt hatine yanî kêm hatine firotan, çend lib hatine firotan. Yani ez dixwazim vira navê çend camêran jî bidim ku sponsoriya hinek kitêban kirine. Wek Îskoyê Dasinê ji Gurcistanê sponsoriya kitêbekê kir van rojan. Mala wî ava kitêb hela hê çap nebiye. Hema çap bû em ê bêjin. Yê Kurdekî Êzdî ji Hamburgê Sale Çete heye, ew jî sponsoriya du kitêbe kiriye, ew ê jî zûtirîn wext çap bibin. Kurdekî ji Stenbolê Huseyîn Turan ew jî xwe da ber karekî wisa. Êzdiyekî ji Almatê ku gundiyê me ye, heta ji eşîra min e jî. Barîsê Kinyas ew jî li Almatê ye. Yanî dixwazim bêjim welatparêz hene ku xwe didine ber vî karî. Hevalekî dinê jî heye pir welatparêz e Or, Or, Orhan Agirî. Orhan Agirî wek ji navê wî xuya ye ew xelqê Agirî ye lê niha li Fransayê dimîne. Wî jî alîkarî kir, paşê ez pê hesiyam rewşa wî ji rewşa min ne çêtir bû. Yanî tenê ji dilsoziya wî bû ku ewî xwest karekî bike. Ji ber ku malpera me de, malpera Riya Teze de ew em her roja yekşemê du tişta çap dikin. Yanî yek beşek ji wana yê kurdzanê me ne heta niha 217 cara me çap kiriye. Hesabê xwe bikin ku her carê 10 rûpel me çap kiriye. Û beşeke dinê jî heye ji zargotina me. Ew jî ew kitêbê bal me hatine çapkirin bi kîrîlî me kirine tîpên erebî yanî tîpê latînî û yek jî hinek kitêb ba me çap bûne bi latîniya me yanî ne latîniya Hawarê û ya Celadet Bedirxan ya me ku ji sala 1930 heta 1937 kitêbê me bi tîpên erebî ku Erebê Şemo û Îsahak Maragulov ew alfaba çêkirin bi tîpê wana hatine çapkirin. Em wana hêdî hêdî berê va gişk dikine tîpê latîniya îro û çap dikin. Ya kurdzana jî min got hûn dikarin malperê jî vekin hemû 217 cara me çap kiriye hemû jî di arşîvê de ne dikarin yeko yeko derxin bixwînin. Û wextê mirov van kitêba dixwîne yanî ji miletê xwe hez dike yanî heger ne kurd be jî dibêje heyran ev miletê aqilbend ça heta niha bê dewlet e. Yanî dewlemendiya ku ba me heye mesela di hêla edebiyatê de em hildin Me berê hezar salî berhemê me çap bûne, miletên gelek pêşketî wek Rûs û miletên din heta romana pêşin jî ya cihanê berî 200-300 sal derketine ser hev du. Yanî ew Kurdiya ku berî hezar salî berhemê me çap bûne û bi saya serê medreseyên Kurdan e ku bi salan bi zemanan kar kirine li Kurdistanê û ew nivîskar ji wê dibistanê derketine heta Reşo Zîlan rojekê di întervieweke xwe de gelek tiştekî xweş got got berhemên yanî yê klasîk yê kevnare ewqas nêzîkî hev in dihêle zimên de ku merî dibêje ku ev hemû nivîskar hemû şaîrên me ji gundekî derketine. Lê ne wisa ne yek ji Colemêrgê ye, yek ji Bitlîsê ye, yek ji Agirî ye, yek nizanim li Wanê ye, Wandera ye. Lê ew bi saya wê yekê ne wekî hemû jî ji mektebekê derbas bûne, li mektebekê xwendine, zimanê kurdî lîteratur fêr bûne. Lema jî zimanê wan ewqasî nêzîkî hevdu ye. Niha me ser mesela kurdzaniyê xeber da ew beşên kurdzanî hebûn. Beşa pêşin ku hate vekirinê Lenîngradê bû ku serokê wê wek min got pêşî Iosif Orbeli bû paşê Qanatê Kurdo bû serokê wê. Û beşeke ya li wê beşê mirovê wisa nav û deng kar dikirin wek min navê wan hêja got Margarita Rudenko, Yevgeni Vasilyeva û Kerîm Eyûbî, Marûf Xeznedar û Jaka Musaîlyan, Zera Alî Yûsûpova ku niha seroka wê beşê ye. Dûra beşek li Ermenistanê hate vekirinê. Ew beşa Kurdzaniyê li Ermenistanê li Înstîtûta Rohilatzaniyê ya Akademiya Ermenistanê de hate vekirin ku serokê wê di demên cuda cuda de Hecê Cindî bûye, yek jî Xalid Xalid Çetoyê bûye, Şekiroyê Xudo demeke dirêj bû heta ku ew welat hilweşiya. Dûra jî yanî wextê ew welat hilweşiya êdî tenê navê beşa Kurdzaniyê ser ma. Eynî te jî em dikarin ser mesela radyo û riya teze bêjin ku gelek lawaz bûn yanî kar û xebatê wan piştî hilweşîna Sovyet nemeşiya. Lema Şekiroyê Xudo yanî karê Kurdayetiyê xwest berdewam bike ev xezîna zengîniya gelê me ku winda nebe çû Moskvê li wira beşeke Kurdzaniyê vekir ya lêkolînan hinek camêr jî xwe dane pişta wî yanî di hêla sponsoriyê de. Wana jî gelek berhemên giranbiha çap kir. Wek me got yek ji wana lîseyê çap kiriye ku çend avtor tê de hene. Û hinek kurdzanê me jî hebûn ne di beşên kurdzaniyê de kar dikirin lê kurdzan bûn wek Mentêşeşvîlî li Gurcistanê, Yulia Avalianî li Uzbekistanê. Evana hemû jî kurdzan bûn, kurdzanên me. Yanî min bîr kir Memoyê Xalid jî hebû li kurdzaniya li Ermenistanê wextê kar dikirin, Şerefê Eşir û Karlênê Çaşan jî. Merî navê wana gerekê bê dayîn. Hemû jî emekê xwe kirine nava pêşketina ilmê kurdzaniyê. Lê helbet yanî bi serokatiya Şekroyê Xwedo û Heciyê Cindî Xalid Çetoyê ku pir serokên zexm bûn yanî pir welatparêz û zane û zengîn bûn. Şekroyê Xwedo wek hûn zanin bû akademîsyenê Akademiya Ilmî ya Ermenistanê. Niha wextê me haqas xeber da, niha em bêlin bira min întervîye kiriye bi Qanatê Kurdola sala 1982 da û wextê Cegerxûnê mezin bû hat mêvanê Qanatê Kurdo. Ez ji Êrîvanê çûm ji bo hevpeyvînê bi Cegerxûn re bikim. Îja min du hevpeyvîn bi Cegerxûn re kir û hevpeyvîneke dirêj jî bi Qanatê Kurdo re kir. Qanatê Kurdo li mala xwe ev hevpeyvîn bi min re yanî min hevpeyvîn pê re kir. Niha ew ê beşek ji wê hevpeyvînê em ê îro bidin. Ez ê niha heval re bêjim wê bide hûn ê guhdarî bikin. Ew behsa hîmdanîna kurdzaniya bajarê Lenîngradê û arşîvê yê kurdzaniyê dike. Û beşa dinê jî em ê rojeke dinê ji ber ku ev beşa ku ez niha raberî we dikim ev ê îro xilas nebe ji ber ku karê kurdzaniyê gelekî mezin e. Ez ê di hefteyekî yan du hefteya şûn de ez ê behsa hinek kitêbên giranbiha yên dinê jî bikim. Yê wek kitêba Orbêlî wextê çûye li Muksê yanî du sala maye kitêbek nivîsiye ser bîranînên xwe. Nado Maxmûdov hebûye, pir nivîskarekî me yê mezin e, kitêba wî bi ermenî ye. Min tercüme kir kurdî li Stenbolê çap bû. Eva ya herî ecêb jî weşanxaneyeke tirkan xwest ku ew kitêb bi kurdî bê çapkirinê min wergerand. Paşê piştî çend roje ez ê behsa kitêbeke gelekî giranbiha bikim ku di nava kurdzaniyê de belkî kitêba here mezin e. Vana xiya çap bû, min tercüme kiriye, min wergerandiye. Kitêba Kurd Efsaneyên Rohilatê ku Gazproma Moskvayê werger yanî nivîsiye bi zimanê rûsî. Dûra jî haqa giringî daye wê pirtûkê ku ew pirtûk eynî pirtûk bi zimanê îngilîsî, bi zaravê soranî û wisa jî bi kurmancî çap bûye. Lê çi mixabin ew kitêb nayê firotan, ewa belaş bela dikin. Min organîze kiriye ew Gazprom hemû Yanî daîreyên Kurda û saziyên Kurda hene li unîversîtê yanî zanko û zanîngehên Kurdistanê hemiya re hatine şandin. Kitêbxana Kurdî ya Parîsê û ya Stockholmê hatiye şandin û yanî kitêbxanek jî heye bi navê Sarre ew jî li Stockholmê ye ji wê re jî hatine şandin. Çend şexsên nav û deng re wek Reşo Zîlan, Rohat Alakom, Lutfî Baksî yanî min evana organîze kiriye û yek jî weşanxana APEK'ê bi serokatiya Alî Çiftçî. Evana hemû ew kitêb yan stendine yan wê bistînin. Yanî ev giranbaha bûna van kitêba ewqas mezin e ku kurdzanên gelek nav û deng ketine nav wê. Ez ê dereqa wê kitêbê de piştî hefteyekê du heftiya bêjim. Niha em guhdariya întervîya min e bi Qanatê Kurdo re bikin ku sala 1982 de hatiye kirin. 80 alîkariya. Merkeza Partiya Ermenistanê heşt xortê Kurd 15 16 salî bûn em ana em şandine Leningradê Fakulteta Pala li rex Înstîtûta Rohratê yê zimanê zêndî jê re dibêjin Înstîtût jî wê xwestoşin xêziko. Em li wira hîn bûn sê sala hîn bûn min ev xilas kir ketime unîversîtetê. Zanîngah unîversîtetê jî min xilas kir. Wana ez hiştim çawa aspirant dîsertasya xwe binivîsim. Min dîsertasya nivîsî şer dest pê kir. Berî şer 21 rojên 21ê berî şer min pawan kir dîsertasya xwe. Şer bû paşê çend sal wextê li dora Leningradê girtin hesar bû. Ez Leningradê de bûm. Paşê rê kete ber min ez derketim çûme eskeriyê navê ofîserê çûme şer. Nava şer de ji man de nîşan medalê min ew hene. Paşê şer ez vegerêm hatime Leningradê. Leningradê de ketime Înstîtûta Welatnasiyê. Berî wê ez Înstîtûta Etnografyê de dixebitîm. Sê sala Înstîtût sparte min wekî kitêbeke mezin deraqa Kurdê Sovyetistanê bistînim. Çend cara ez ekspedîsî Ermenistanê gerem çûme Gurcistanê, Azerbaycanê, Ermenî nehê wana gerem kitêb hazir kiribû. Teslîm sera min a heye. Lê min kurt deraqa wê de nivîsiye kitêbek nivîsiye Kurdî te Rûsî nexwendiye. Narodê Perednî Azî dibêjin. Min kurt wira nivîsiye. Ew dest nivîsara min baş xema ye. Xulasa paşê şer ez hatim ketime Înstîtûta Rohilatnasiyê. Ketime xebatê Înstîtûta Rohilatnasiyê serkarê min Profesor Firê min bû ew gelek ez ew got nekeve neçe nekeve Înstîtûta Etnografyê were Înstîtûta Vostokê wê Înstîtûta Rohilatnasiyê pêşê te nêzîkî wê derê. Ez çûm ketime wê derê. Wê derê jî xebitîm paşê min sala 1957 kitêba Kûskê ez yek çap kir. Şêstî min ferhenga Kurdî çap kir. Paşê ez tenê bûm, Kurd kêm bûn, were tune bûn. Lê min ji min re lê hat ez serokê partiya înstîtûtê bûm 13 salan. Min qerar kir filan bibe min Arbêlî anî ke dîrektorê înstîtûtê partî. Arbêlî bû, Arbêlî berê ders dida min, em orta min û wî xweş bû. Wextê bû ev pirseke em nabêjin lê ez te re dibêjim. Dibe tu bira qe nebêjî. Bi înqilaba Kurdê Iraqê dest pê kirin guhdarî dane ser Kurdisê. Kîse dibe sala 59 wextê wê derê bû şer bira jî fikirî. A got lazim e wekî koma wan hebe. Hingî êdî şagird min hebû. Pênc şeş kes bûn. Em koma em koma Îraniya de bûn. Ne koma başka. Bînê nêrê wekî şagirdê min Kerîm e, jina wî ye, Zerê ye, Ordûxan ji Ermenistan bû, Rûdênko ye. Ez ez ku lazim e zanî ku komînîta Kurda heye. Dema ku ez difikirim lê ez naxwazim bêjim ditirsim tu ça fehm bikî. Çara ku ez a qerar derxist wekî beşê Kurdî para Kurdî saz bikim xwe xwe ji xwe serkar his kir. Bû serkar pênc şeş meha serkarî nedikir bi rastî lê min dikir sparte min paşê qerar derxist ez kirine ser. Hingî de heta niha serkar e. Niha nava bahareke 25 sal derbas bûye. Heta niha çawa bêjin emrê min heye ez dijîm û dixebitim. Kadrê me jî heye. Kerîm dîsertasya xwe pawan kir deraqa hejar. Jina wî deraqa soranî pawan kir. Zerê deraqa zaravê pêşgotinê na pêşnav pêşnav yanê jî bernav predlogî poz soranî kir. Ordîxan dam dim dim kir. Keçikeke dinê hat ew ê Îrannasî xilas kir bû hat Arbêlê hingî serkar bû. Rûdêng got xanat kereşê ew ê xilas kiriye xebata wê tune bike Kurdnas. Were min me hîn nakin zimanê Kurdî înstîtûta de tune ne. Em mecbûr in Îrannasa, Erebnasa, Tirknasa bikin Kurdnas. Min çû ji Arbêlê re got min got keçikek heye em dixwazin baş bike. Me Jakêlîna Musêlan hida got te çi çi bike? Min got xebateke wê bo çi heye? Min got bira binivîse bibliografa Kurdnasê. Te xeraş e. Paşê deraqa. Keçika Wesîlê we ew ku şera xwan wî ew jî hat ew jî bêîş bû xilas kiribû cî nedida. Hat min got tarbîlê min wê jî hene çi bike min got bira wê xebatê bike. Ew jî baş e. Xulase em koma me em neh kes bûn. Paşê ji Iraqê ji me re şandin. Pênc şeş heta neh kes min gola Iraqê azad kirin. Kerîm Evdirehman, Xaznedar, Kawis Kaftan, Kurdistanî, Ezîz Muhammed û Ezîz Şemzînî Kurdê ew Barzaniya re hatibûn. Ew jî min ji Taşkentê cî û wastanî wî re kira, aspirantûrê kira. Şamîl Eskerov. Şamîl Eskerov jî. Ew jî Şamîl Eskerov terîqa wî te xwendiye derheqa pêşgotinê de. Bes du giliya bêjin. Du giliya bêjin dîsa baş. Bêjin dîsa. Şamîl Eskerov min re nivîsî ez Kurdê Azerbaycanê me. Min înstîtûta partiyê xilas kiriye. Ez hewesa min ser zimanê kurdî de heye. Ez dixwazim bizim edebiyata kurdî heye yan tune. Ez dixwazim wê pirsê we mijûl bibim. Ez ji şev min got şikir wekî kurdekî em mijûl dibe çi heye. Ê min got ser çava ser sera dîwaneke şaîrê me ha heye. Ew ê got bişîne min dîwana şand ba wan kir ez çim bûm me apanên tê wî. Azerbaycanê heta pêş şeş dîsertasya apanên ba wan kirine û çêkir. Kirine ez çim bûm apanên tê wan. Ya Mîrzoyê Mîrzoyê zanî? Erê zanim. İbrahim. İbrahim. Kinyas, Kinyas. Erê. Ya Kinyas. Ya Kinyazê İbrahim. Erê ya Kinyas. Û ya Nesrîn Fexrî. Û ya wî wî yê dinê. Çima Azerbaycanê nas dikirin ku ez ê dikim digot were bibe pawan pawan darê wî. Ez diçûm. Çi bêjim niha çi destê min hatiye hikûmeta Sovyetê gijî çar mikan daye min. Ewa 25 sal e serkariyê dikim heta niha dîsa baş e. Lê emrê min gelek gihîştiye lê heta niha xebata xwe dikarim bikim. Min gelek xebat min heta 120 xebatê min navê wan hene. Nîvî Rûsî çabûne, nîvî Kurmancî çabûne. Niha Kurdê me derba nivîsîne qerar kirine dibêjin em dixwazin hemû nivîsarê te bi Kurdî çap bikin. Ez jî niha mecbûr im wana hazir bikim. Îja ça bigîn me wana ew pirseke çetin e. Lê ez ê rê tê re bigînim. Lê xebatê min çi navê? Niha wan te re bêjim yê ku çap bûne yê mezin ferhenga Kurdî Rûsî rêzmana Rûsî sala 1957. Ew li Almanyayê çap bû yek ji wan. Wana çap kirine? Ya Komkar. Ya Komkarê ew Kurmancî çap kirine. Ez yê Rûsî dibêjim. Yê Kurmancî şeş kitêb çap kirine Ermenistanê. Hingî baş be. Ji wana sera bêjim ji xebatkarê Kurdê Ermenistanê her merivekî aqilmend, jîr, zana fehm dike pirsa wê ew Emînê Awdal bû. Ew jî nes. Rast e. Emin gote min qanat pa bike. Ez jî fikirîm bike. Wekî ew nebe di min nedinîsî ew kitêbê min derneketin. Min ez difikirîm ha rê tune ça binîsim kê ça bike min nizanbû. Aha pêş de çû yek çû ya dilê çû sisê çû rê kete ber. Niha şeş kitêb derkeve. Niha dîsa dinîsim nizam kê gotiye çûne dexesî kirine. Dema hema rast bêjim bira ew bimîne tarîxê de. Dexesî kirine Xwedê giravê giva anatê Kurdo tekstê xwe gramatikê diwakilîne. Gramatika ça Ursî dê jenskî rod em dibêjin Kurmancî ça formulê gramatikî yek in. Ya piçûk da bijî ya mezin. Lê bi cûre cûre şowe kirine. Ê formul. Lê tekstê xwendinê dibe çend ciya dibe hene diwakilîne. Çûna gotina Ermenistanê dibêje anatê Kurdo Ez rê pê re bibînim. Dîsa dixwazim çap bikim. Lê êdî niha derdê min ew nîne. Derdê min ew e Kurdê me derve xwe hişyar bûne. Teşkîlatê wan hene. Me ew dikarin çap bikin. Ez ê rê pê re bibînim wan re biçim. Ça rêzman. Rêzman niha du meha da sekinîm. Niha dawa dikin zanî çi dixwazin ez binivîsim. Dibêjin em tu kitêbekî binivîsî mîna ya Rûsî ya 1972 çap bûye ya Soranî Kurmancî divê tu gerekî Kurmancî wan her du binivîsim Kurmancî. Ez difikirim ez dixwazim bilekî bişim divê em ê çap bikin. Ew jî baş e wan re. Yek xebatek min nivîsiye derheqa Zaza de. û heşt sal li çapxanê de ne. Alê me çetin e bona çapkirinê kitêb. Û kitêbeke min jî nê tekstê min ew li Bexdadê çap kirine. Lê min xwest li vira jî çap bibe û tercüme li Bexdadê her Kurmancî çap kirine. Li vira min teksta Rûsî nivîsî. Ew teksta Kurmancî çapandî Rûsî çap. Ew vira hetana tiştê tune. Ew jî para dikişînin te. Xebatek jî heye dîsa min û Jacqueline xebatkara me, me nivîse kilamê evindarî yê evîniyê, soran dibêjin yê dildariyê. Ew me ew kitêb hazir kiriye, ew 8 sal e çapxaneyê de ye. Kitêbek min û wê dîsa hazir kiriye, tarîxa Kurda kitêba Şerefxan Bitlîsî. Ew jaba Baylozê Rûsa jaba ji bo Erzurumê. Ew sparta wî wekî ku wî ji zimanê ew ji zimanê Farsî tercüme bike Kurdî, Kurmancî. Ew jî bi herfê Erebî tercüme kiribû Kurmancî. Jaba destnivîsara wî anî bû heta niha çapa ew. Ya xwe ya orijinal. Ya orijinal. Ji ya eslî. Bitlîsî û xwe jî rojkî. Erê rojkî. Ew jî eşîra wê. Erê eşîra wê. Wextê dibêjin ez tarîxa Kurdî nav sere. Da. Hey, we guhdarî kir yani me gelek xweş bû yani we bihîst ku tarîx ça hatiye hîmê wê Kurdzaniyê ça hatiye dayînê. Wê derê navê Kinyazê İbrahim da ez hinekî zelal nîbû ez wara bêjim ku ew serokê ilmî yê Kinyazê İbrahim biye û pêra jî çûye Bekiyê wextê wî dîsertasyona xwe li Bekiyê xwedî dikir û pêra Hecê Cindî jî pêra çûbû û serokê Kinyazê İbrahim carekê yani qanatê Kurdo biye carek jî Mîrze İbrahimov ku akademisyenekî gelekî nav û dengê li Bekiyê xuyaya ew jî Kurd e yani dibêjin Kurd e. Ez dixwazim spasiyeke taybet ji Mistefa Qilica stranbêj min navê wî neda xuyaye. Yani sponsorê çapkirina van kitêba yê sereke ew camir e ku min got ji Qere Kilîse niha li cîkî dinê kar dike. Û yani tiştê ez ser gotina xwe da zêde bikim ew e ku arşîveke gelekî dewlemend ya ser Kurd û Kurdistanê Lenîngradê heye. Kitêbxaneyek heye navê wê berê Saltikov Şêdrîn bû. Niha dibêjin navê wê guhartine kirine ser navê din nizam çi lê herkes zana Saltikov Şêdrîn ku hûn bêjin. Dewra ew qas materyalên ser Kurda û Kurdistanê dîroka Kurda û zimanê Kurda, folklora Kurda û her tişt ku Rudenko ew hemû arşîvên ku dereqa Kurda danin berev kir, kitêbek çap kir, de hesab bikin ku kitêbeke 200 rûpelî derket. Yani ew qas malumatiyên ser Kurd û Kurdistanê hene tenê di wê ewê de, di wê kitêbxanê de Lenîngradê ku kitêbek jê derket. Arşîveke dewlemend jî li Matenadarana Ermenistanê heye. Lê dibêjin hinek arşîv hene ku girtîne nayêne vekirin. Heta profesorekî Ermeniyayê nav û deng wextê dersê gotibû ku heger em arşîvên girtî yê Matenaдаranê ser Kurd û Kurdistanê derxin, rohilata nêzîk dikare tevlihev bibe. Yani ew qas pir giranbiha ne zanîn. Niha ez ê behsa wan kitêba bikim ku em ê carek dinê bi we re bi we re qise bikin ser mesela wan kitêba ku me îro pê re negiyand. Yek ji wana kitêba Averyanov e ku sala 1900 çap bûye. Erê ev kitêba bi daxwaza Înstîtûta Kurdî a Parîsê min wergerandiye. Înstîtûtê sê kitêb xwastin ji min, min her sêkî wergerandin. Û eva wê di demek nêzîk de li Weşanxana Avestayê ya li Stenbolê wê derkeve ji ber ku ez berî salekê li wira bûm. Wira soz dane min ku yanî rêvebirê Avestayê Abdullah Keskîn yekser gote min got ew di dorê de ne em ê çap bikin xuya dixwazin bi awayekî cidî çap bikin û kitêbên ku Weşanxana Avesta çap dike hemû jî giranbiha ne. Yek ji wana jî ew hemû berhemên Înstîtûta Kurdî ew. Civînên kurmancî ku têne kirin hemû wek cildeyek çap kir. Ji wê cildê xuya dibe ku karê wê weşanxaneyê gelekî cidî ye. Paşê em ê behsa kitêbekê bikin, kitêba ku yekî bi zimanê ermenî hatiye weşandinê. Sala 1900 li Tîflîsê çap bûye. Nivîskarê wê Andranîk be. Ew kitêba Malmîsaniş peyda kir anîbû Kitêbxana Kurdî li Stockholmê. Şefê wê kitêbxanê jî Nedîm Kek Nedîm xwe da ber karê wergerê û çapê û Kek Kemal Burkay jî redaktorîkê baş kir ji ber ku ser mesela Dêrsimê ye ew kitêb. Kek Kemal Burkay jî ji Dêrsimê ye. Min hîvî jê kir ku wê derê navê hinek waran, hinek gundan heye ku navê wan hatine guhartin, em dixwazin navê wan ê kurdî jî bêne serkirin. Kek Kemal li wextê ew kitêb xwend ewqas kêfa wî bi wê kitêbê re hat û hinek jî hêrs bû ku ermenî bi xwe dibêje ku li Dêrsimê 75% kurd in, 25% jî hinek ermenî ne û miletên din in. Lê kitêb wek Ermenistan hatiye nîşandan Dêrsim, warê Dêrsimê. Lê ew warê ku 75% kurd bin, yani tê wê manê ev. Yani nimûneyeke dinê jî bêjim, kitêbek jî heye ku min hela hê dest pê nekiriye tercüme bikim. Kitêba Kartsov e ku sala 1896 derketiye. Ew jî gelek muhîm e ji bo wê yekê ku hinek yani dîrokzan dîroka Kurda ew nekin, yani şaş nîşan nedin. Kartsov bi xwe dibêje li hemû Tirkiyeyê tu warek tune ku Ermenî ji Kurda zêde bin. Tenê li Wanê, ew jî li merkeza Wanê de Ermenî û Kurd weke hev in, lê dîsa jî ew navçeyê herêmê deverê hemû Kurd in. Kitêbeke dinê jî ez ê behsa yanî ewa keme dinê de ez ê behsa kitêba Orbelî bikim ku ser jiyana rojana ya Miksê nivîsiye. Ev kitêb jî neviyê Murtile Begê Sînan Hakan ez ji min hîvî kir min wergerand. Weşanxana Nûbiharê jî çap kiriye, em ê ser wê meselê jî bisekinin. Û kitêbên gelekî giranbaha jî du Kurdzanê me ji Qazaxistanê yek akademisyen Kinyazê İbrahim ku du cilde çap kirine me ne wernegerandine wê xwe bi Kurdî nivîsiye tenê roleke min heye ku min alîkarî kiriye wê derê yanî di hêla çapê de wana dozê çap kir. Û du kitêbên Profesor Ezîzê Ziyo ku gelekî giranbiha ne, yek ser Kurdistana Sor e, yek jî ser Mela Mistefayê Barzanî ye ku ew 11 salên ku Yekîtî Sovyet maye, çûye ji arxîva gelek tişt derxistine, hemû kesên ku bi Barzanî re weke 500 kes ku hatibûne wira, zarokê wan dîtiye, jinê wan dîtine, neviyê wan bi wan re hevpeyvîn kiriye. Yanî li kîjan gunda mane, ça jiyane, ça Mistefa Barzanî bi saya serê bavê wî Ziyo Bedirxan ji gundekî Uzbekistanê derxistine, birine gihandine Kremlînê rastî Xruşov tê, Xruşov û ser mesela şerê azadî yê Kurd û Kurdistanê bi hev re yanî çend saeta bi hev re qal dikin, bi hev re xeber didin. Û çend kitêbên din jî hene, Wezîrê Eşo ser Şekroyê Xwedo kitêbeke delal nivîsiye. Kurê wî Zorîk ew kitêb ji Ermenî kiriye Rûsî, min jî kiriye Kurmancî. Hêvîdar im ku bi sê zimana Rûsî, Ermenî û Kurmancî ew kitêb derê ji ber ku bîranînên ser Şekroyê Xwedo ye, ser karê wî ye, ser xanima wî ye delal e ku ew jî doktor bû, qîza Heciyê Cindî bû. Ku tevaya jiyana xwe dane rihîna yanî pêşketina çand û edebiyat û dîroka Kurd û Kurdistanê ne tenê Kurdê Ermenistanê lê tevaya Kurdistanê. Yanî niha ev ya dawî dixwazim tiştekî ji temaşevanên me re bêjim ku ez hêvîdar im hûn van kitêba hemû peyda bikin, hemû bixwînin. Li weşanxana heye, li cem pirtûkfiroşan heye. Wextê hûn bixwînin, hûn ê zêde ji xwe hez bikin. Hûn ê zêde ji welatê xwe hez bikin. Hûn ê bikaribin ew rastiya tarîxa Kurd û Kurdistanê bigihînine cihanê. Ku me karibû wê rastiyê bigihînine cihanê, cihan wê bêje heyfa vî miletî ku heta niha bê dewlet maye. Ya dawiyê jî dixwazim fikra xwe şexsî bêjim, eva fikra min e. Yanî Kurdistan zû dereng wê bê çêkirinê, wê bê avakirinê. Dijminê me bixwaze nexwaze wê bê avakirinê. Û avakirina wê jî ne bi Kalaşînkovê zingarî dibe, ne jî bi şerê îroyîn ve ji ber ku dem hatiye guhastinê ku împeratorî hildiweşin, ku Yekîtî Sovyet hildiweşin, çend dewlet çêdibin. Piştî Împeratoriya Osmanî hinek dewlet çêbûn ku qet gerekî çênebûne wek Îraq û Sûrî tiştekî wisa tune bû wan salan. Ku Yekîtî Sovyet hilweşe ew welatê ku Kurdistan dagîr kirine ew wana jî dikarin rojekî hilweşin. Tenê xeterek heye ku Kurdistan çênebe heger Kurd bi xwe nexwazin. Aniha îro ew kesê ku alayek hildana destê xwe ji di nav Kurda de propaganda dikin ku dewlet ji bo Kurda ne lazim e, eva encama dijminê me ye ku bi destî wan dide pêkanînê ku Kurd bêjin em dewletê nexwazin ji ber ku dijmin jî zane ku Kurdistan wê çêbe. Ew dewlet hilneweşin jî berjewendiyên hinek welata û berjewendiyên Kurda ku gihîştin hev, Xwedê jî nikare pêşî lê bigire. Kurdistan wê bê avakirinê yanî dimîne em dil û can xwe bidine wê oxirê, alaya me alaya rengîn hildin bin wê alayê de Em hemû daxwazê avabûna welatekî serbixwe bin. Min xeberdana xwe xilas kir, gelek spas ji bo temaşevanan. Heger pirs hebin ez amade me bersîvê bidim. Heger pirs tune bin jî em bi vî awayî xilas dikin heta careke din careke din em ê beşa duwem ya berhemên Kurdzana tereqa wan de bi we re qise bikin. Rojeke dinê jî em ê dereqa wan berhemên giranbiha yê folklorê ku li welatê me çap bûne lê bi tîpê kîrîlî û bi tîpê latîniya me hatine çapkirin ji sala 30 hetanî roja îro. Me ne hemû lê yê giranbiha yê folklorê hemî yê Heciyê Cindî Emînê Evdal wana Me ewana jî min bi her du keçên xwe re kirine latîniya îro hinek ji wana çap bûne. Em ê behsa wan jî bikin. Em ê bêjin kî çap kiriye û kî derê hene, kî derê têne peydekirin. Û ew jî wê bibe bername me ya sêyemîn. Ez ê heger pirs tune bin, mixabin bira pirsek hatiye Jiyan Harwê, mixabin ku Kurd pirtûkên bi Kurdî pir kêm dixwînin. Rast e kêm dixwînin lê em ne ji bo îro wan kitêba çap dikin û werdigerînin. Em ji bo paşerojê Ahmedê Xanî jî wextê xwe de Mem û Zîn ku nivîsî kê zane belkî du sê kesa tenê xwendibûn wî çaxî. Aniha Mem û Zîn yanî wek dibêjin bîye gula govenda yanî bîye kitêba yanî xemla kitêbxaneyê her malekî de. Dest xweş kek Têmûrê. Ev pirtûkana gelo wê bigihîne Kurdistanê. Ev pirtûkana êdî li Kurdistanê ne, li Amedê hene, li Stenbolê hene, li Stenbolê jî hema bêje Kurdê wira ji hemî Kurdan pirtir weke 4-5 milyon Kurd hene li wê derê li bal pirtûkfiroş hene ne. Baş e ku wekire bîra min ev îhtîmal hene ku hinek pirtûk em ê li Kurdistanê bi tîpê Erebî çap bikin ku hinek ji wê ji wan tîpa re nizam çima dibên tîpê aramî. Aramî û erebî du tîpên tam cuda ne. Û wek hûn zanin ew kitêbeke ew du cildên Kinyazê Îbrahîm Îdî çap bûne li Kurdistanê bi tîpê erebî. Niha jî hewldanek heye ku bi zaravê Soranê jî bê çapkirin. Pirsekî din ê mamosta hûn çawa rewşa zimanê kurmancî ya îroyîn dibînin? Yanê em dibînin ku ne baş e, rewş ne gelekî baş e. Ji bo merî kurmancî bipeyive gelek pêşniyar têne kirin. Pêşniyara min gelek sade ye heger hûn qebûl bikin. Ji bo ku mirov bi kurmancî bizanibe Lazim e ku bi kurmancî biaxive û xilas tiştekî din ne lazim e. Yanî hemû tiştên ku wek bihane raberî me dikin ku dewlet zordarî dike, dewlet asîmîlasyon dike. Tu niha bi min re kurmancî xeber de, ez te re bi kurmancî xeber dim. Yanî bavê dewletê jî bi min û te nikare. Ewqas hêvîdar im me hevdu rind fêm kir. Hêvîdar im tiştê min got bi dilê we be. Heger pirsê we hebin hûn dikarin binivîsin jî ez ê paşê binêrim bersîvê we li wê derê bidim. Yan jî em ê yanî dema Bernameyeke dinê hûn pirsê xwe hazir kin em ê di wê bernameyê de ji ber ku bernama dinê berdewama vê bernameyê ye û nîvê întîrvîya bi Qanatê Kurdo re jî bi deng hûn ê wê demê guhdarî bikin. Gelek spas û bi xatirê we mala we hemiyan ava. Ez hêvîdar im ku kêfa we hat û yanî kêfa min jî bi we re hat ku we ewqas wextê xwe da min. Guhdarî kin. Spas heya careke din em dîsa bi hev re bin.